Yanî hinek hebin alîkariya wê kamîrê veke, zehmet nebe. Kamîra girtî ye. Kamîra girtî veke. Kamîra girtî veke, em ê niha behsa kamîra girtî ye veke. Qapate yanî. Binêr. Ka. Tiştek nexuya ye. Tiştek nabe. Em ê behsa rewşa zarokan bikin. Zarokên ku koçber bûne, yanî ez vê ji we re bêjim temaşevanên hêja. Gelek kes hene, mesela ez çûm li Ewropa jî dît. Gelek kes hene, malbat hene, çûne Ewropa, zarok çûne Ewropa. Zarokên biçûk çûne Ewropa. Yanî temenê wan kêmî 18 sal e bi tenê çûne Ewropa. Çima zarok ji bo Ewropa hatine şandin? Ji bo lemil şemil ji wan re çêbikin. Lê hejmara zarokên ku çûne Ewropa yan jî ku li Yonanê asê mane hejmara wan gelekî gelekî mezin e. Amar me derxistine ji we re, hûn di vê grafîkê de dibînin. Binêrin di sala 2024an de yanî li gora amarên Rêkxistina Parastina Zarokan ku weke Save the Children tê naskirin, îsal 6400 zarokên koçber gihîştine Yonanê. Yanî piraniya wan malbat yan jî wan zarokên ku diçine Ewropa derbasî alî Yonanê dibin. Piştre ji Yonanê eger xwe bigihînin Ewropa diçine Ewropa. Ev hejmar li gorî sala derbasbûyî hesab bikin gelekî zêde bûye. Çar qatan hejmar zêde bûye. Hesab bikin çar qatan. Yanî ez dema dibêjim diçine Yonanê ji wir diçine welatekî din yên Ewropa ji xwe Yonan jî welatekî Ewropî ye lê koçber naxwazin zêde li Yonanê bimînin ji ber ku kar tune, îqamet tune, problem hene yanî jiyana koçberan li Yonanê zêde ne baş e. Ajansa Penaberan ya Neteweyên Yekbûyî jî dibêje di navbera çile heta hezêrana îsal de 2024 5580 zarokên koçber 5580 zarok ji xwe re hesab bikin çawa derbas bûne bi riya deryaya Îce xwe gihandine girava Yonanê. Lê 830 zarok jî bi riya bejayî çûne wî welatî. Li gorî sala 2023an di heman demê de yanî di wê navberê de ew rêje 400% zêde bûye li gora derbasbûyî. Di nîva yekem a sala 2023an de sala derbasbûyî tenê 1280 zarokên koçber çûbûne Yonanê. Yanî hejmareke bêguman dîsa ne kêm e lê ji her çar zarokên koçber yek ji wan bêyî malbat bûye. Yanî bi tenê xwe gihîştiye Yonanê. Malbatên wan ew şandine. Xwestine zarokên xwe bişînin berî 18 salî. Ji ber ku piştî 18 salî zarok nikare lemi şeml çê bike. Lê berî 18 salî zarokan dişînin 12 ye 13 ye min gelek zarok dîtin. Dişînine Ewropa ji bo ku zarokên wan ji wan re lemi şeml çê bikin û malbata xwe bibin wê derê. 1500 zarok 1500 zarok bi tenê çûne min got û hejmara wan jî li gora sala derbasbûyî sala 2023 sê qatan zêde bû. Yanî di sala 2023 de 500 zarok çûye lê di 2024 de 1500 zarok çûne. Berdewam bikin.